Belê niha ez li navenda Miştenûr a Tenduristî me a bi tenê li bajarê Kobanî ku xizmetên tenduristî pêşkêşî xelkê Kobanî dike. Berî kîlkekê balafireke bê pîlotiyê Tirkiyeyê ev der armanc kir ku du caran li gor endamê navendê du caran hate armanckirin. Hemî eyadatê li vê derê hatine şewitandin û rûxandin li gor ku niha ji weva jî xuya dike li ser agir bi her derê ketiye. Navend tevahî hatî xerabkirine. Ev ev navenda a bi tenê ye ku awayekî xwebexş xizmetên tenduristî pêşkêş dike. Her wiha ji aliyê rêxistineke tenduristî ya cîhanî bi navê Rêxistina Pêşkên Cîhanî, MDM, tê pêşkêşkirin. Belê ji destê vê sibê de balafirên Tirkiyê hewîdora Kobanî bi armanc dike ye. Li alî qulbeyê Kobanî li gundê Memît navendeke çêkirina otomobîlan armanc kir. Her wiha li gundê Têrmik navendeke aborî hate armanckirin. Vê demjimêrê balafirên bê pîlot li ser ezmanê Kobanî tê tê xuyakirin, tê dîtin. Milet hinekî bi tirs e, milet ji diketina malê xwe ye. Hew her wiha heger ku êrîş berdewam bike bi vê awayê tê pêşbînkirin ku êdî milet ji bajarê Kobanî koçber bibe berê xwe bide deverên aram yên din. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanî.